Fewziya Îslam Se'dî Mêzî Rêkanî yek ji qurbaniyên berpirsên Partî ye bo têrkirina heza xwe ya şexsî. Kesekî heye dibêne Ebdullah Salih Zaxoye di wextî de partî gel bû, bûbû endam perlemanê Iraqê jî dayîn hemî biniyasin. Kabirayeke xwe bi rewşenbîr dibînît, xwe bi feylesof û zana dibînît, kitêba dinivîsît, di rojnama de û televizyona û li erda û ezmanê wî andê dirêj e. Kabirayeke xwe însanekê dî dibînît, kewkebekê dî. Partî gel bû salê 80 de hat xwe teslîm kir, piştî serhildanê bû partî gel, bû partî û vê ca ku ew tirî te xwarê tehlîla diket û wezî şirove diket mirovê dibêt eve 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 Mao Zedong e, eve Marks e, eve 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 Mandela ye baba, eve li kî ve ye, eve li kî ve ye bila bêt me rizgar ket. Bo hezê xwe yê şexsî ew ê Ebdullah Salihî malek girt bû Girê Basê bû keyf û xweşiyê dixwe. Ew û Fehmî Selmanî, ew û Fehmî Selman nûke jî partî ye, endamê liqê ye. Ev ê kiçê dibene wê malê bêje ev kiçe kok çi rêk wa biriye, çi uslûb gel wa bû, di rêxirawa de bû, di hizbekê de bûn. Ya xwe dîv eqlê wê ka muhîm îraat bû çêkîne, pare bû dayînê. Her çende kabirekî gotî me bi xwe bi çavê xwe dît. Evî Ebdullah Salihî bû wê kiçê carekê gustîleka zêrî kirî li dikanekê ez li wêrê bûm vat gel Ebdullah Salihî pare dan. Yanî ev tiştê dayînê. Elmuhîm hêdî hêdî xwe nêzîkî ev ê kiçê ya kirî. Fetrekê ev kiçe hez naket gel wan hatin û çûnê biket am çite wêrê. Dizanît evan niyeta wan geleka xirab e, tehdayê şerefa wê kin, tehdayê namûsa wê kin. Bêt neçît gel babê xwe tavît ya dû dil e bes bêjte babê xwe babê bêjte te divêt neçew te divêt jî here bes tu talebeyî yê harîkariyeka madî jî bo te dikin mertîbatê we di rêxrawê cemawerî de. Bêjte bab ez dê çim. Ez dê çim bes heke tiştek min hat du kes berpirsyar in. Êk Ebdullah Salih, du Fehmî Selman. Heke tiştek min hat. Babê bêjte baş. Wala tiştek çêbît. Bêjte nema heke tiştek min hat. Ev dizanim ku ez kîrê me û ez çi dikim û heta dîmayekê. Taban Ebdullah Salih Ebdullah Salih ew ê xwe rewşenbîr dibînît. Ew ê xwe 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 tiştekî ezîm dibînît. Te ku tirî te xwarê ser mêzê meşrûbî û taxvît nîne tehlîla û şirovekirinê diket. Min bê kava çi tişt e. Bete xaniyê xwe ew xaniyek wî girt bû li bes bû pîçatiya. Heyvekê vê kiçê dev xwe têrin. Heyvekê têlin û kiç berze dibît ew Fehmî Selman. Bes bihara pêtir Ebdullah Salih. Partî Mesûd Barzanî. Te got vê çerokê heye? Mehkeme, hakim, karên giştî. Hewa got vê çerokê heye? Şehadeteyn, şahid, mehkemeka adil hebît dê şahadê şehdeyê den. Ev rûke li gel me naxeftîn gotî ne li Dihokê Hevlêrê bît, bila Silêmaniyê bît, bila li Bexda bît, em dê hê şahadiyê deyn. Ev ê kişi heyvekê têlne dev xwe. Her çi tiştekî xirab û bê rewş te beramber vê kiçê dikin. Bavê wê çît, çîte li qê, çîte li zan kîrê, çîte der Ebdullah Salihî dibêjte ka kiça min, dibêjte niza. Hîviya jê diket, dest hevî maçî diket ka kiça min kîrê ye, dibêjte em ê lê digerîn. Bêhna xwe fireh ke dê derkevî ka kîrê ye, tiştek nîne. 5-6 caran çîte der Salihî, çîte der Fehmî Selmanî, dest tê tu maçî diket ka kiça min. Bêjte şirîn e, çi neqewimiye, dê kiça te hête ve, konê çi mesele ye, hadîseka tirmêlê ye, rev ye, hevalek hebiye, va dira war bavê kiçikê dikin û bi şevê jî keyfa xwe lê digel dikin li girê basê wî xanî be. Ev ye rewştê rewştê kadirên pêşkeftî ye Partî Demokratî Kurdistan. Bi Xwedê eyb e mirov bêjit ev mirov partî ye. Wellahî partîbûn eyb e, şerme ye. Ez tênagem ça hindek heta nûke ji rêkê dene kiçê dixwe jinê dixwe biçine di nav dezgehên partî de kar bikin. Ez heta nûke tênagem. Ew ça diwêrin? Çawa diwêrin? Çawa diwêrin? Helbet piştî heyvekê. Bavê keçikê zextê li Ebdullah Salehê diket. Ebdullah Saleh peywendiyê bi qada qeçaxê diket, bêjî te tiştekî wisa ye hey ka bo min ji min veke, min xilas ke. Qada qaçax jî dibet ew jî fetrekê li dev bînît, ez nizanim çend bi rastî jî piştî teslîmî Reco Germavî diket. Reco Germavî yê qatilê celadê bênamîs, yê mirovkujê kurdkujê jinkuj, mehbûb û xweştiviyê Mesûd Barzanî. Ew jî dibet heyamekê li te xwe têlît û dikujît û dikujît ev ya qada qeçax. Ev ê dersok sor ev bê rewişt e. Teslîmî Reco Germavî diket û Reco Germavî têle te xwe heyamekî û dibet pişta sedê dikujît û termê wê tavêj newêrê. Termê wê tavêj newêrê. Termê Fewziya Îslam nêzî Rêkanî. Vê re dibêjim eger şeref hebît, eger namîs hebît ya li dev vê Fewziyayê heyî û eger bêşerefî û bênamîsî hebît ya li dev Ebdullah Salihî û hizba wî heyî û serokê wî heyî û wê li cida emniya wan çara heye. Ew in bêşeref, ew in bênamîs. Ev te'deya li hewa li vê kiçê kirî cerîmeka geleka mezin e. Evan çar mucrima, eva û celadêt wan, eva û hizbêt wan. Hizba wan ew hizba terorîst ewa kiçên 18 salî dikujin. Bere xwe bidenê, bere xwe bidenê. Hewa dît ewa çi kiriye beramber Fewziyayê. Ebdullah Salihê Rûşenbîr, Qadir Qaçaxê Hûzanvan. Çi bêjîn ewa? Tava fêr bû şûnerî.